Û zarokê me li çiyê bûn û li Heftenînê bûn. Karê xwe dikirin, parastina xwe dikirin. Erdogan nema hişt. Erdogan çi ji me dixwaze? Serkirî me, serkirî vê qedinyayê ille li Kurda, Rojava, Başûr, Bakur çi dixwaze ji me? Bes em nas bikin çi ji me dixwaze. Zarokê me di ber xwe didan bes parastina vê axê bikin nema karîbûn. Bi teyara ma şer bi teyara re nabe. Bes têk çû înşallah wê têk here û ê serkeftî em in. Xwedê Teala ji rast ji rastiyê hez kiriye û ê rast wê bimînin ê rast tim rast in, Kurd paqij in rast in wê tim li ser axa xwe bimînin. Yek jî ji me nemîne em ê li ser axa xwe bijîn. Heger Erdogan bê, heger qiloçê wî çi bê înşallah me nikare. Em ê karê xwe bikin û em em bi rastiyê dikin, em ne zulmê dikin. Ew tim zulm e. Ew tarîxa Osmaniya dimeşînê dixwaze ji xwe re bilîze bes nema bi dest wî hiltê. Înşallah der dinyayê giş pişta vê qe însanê mezlûm rabûyî. Înşallah yeka wî nabe du di û Xwedê Teala jêr nahêle. Heftenîn bi ser ket û em ê bi ser kevin bi hêla Xwedê û qeweta şehîd û girêla em ê bi ser kevin. Huqa şehîdê me çûn. Înşallah bergo em ê em ê bistînin em ne poşman in. Em ser firas in ji bo wan û em dixwazin ev însaneya ji ser me rabe, destê xwe ser me rake bes e. Heta vê de zulm bes e. Bes e. Destê xwe radeyî hemû dewletê. Çi ji me dixwaze? Dagirkerekî xwînmij e, bes e bera ser me vegere. Em dixwazin ji dewletê dinyayê, ji Rûsya, ji Emrîka, ji Fransa, ji hemû dewletê dinyayê ku ji xwe lê dinerin bera wî ser me vegerînin. Bes e. Bes e em xwînê dirjînin. Armanca dewleta Tirk jê çi ye? Bes dixwaze Kurda tune bike. Em tune nabin. Kurd ne yek û du din e. Di her dewletê dinyayê ecnebî giş tije Kurd in ya. Wê me giş ev bimihîne. Divê Kurd herin Efrîqya konkî vegirin zê bên konê wan bişewitîn. Çi ji me dixwaze? Em ê çavî wî bavî wî derxin. Û em tu carî tune nabin. Û em tune nabin bi saya xwîna şehîda û girêla li serê çiyê em tim hene. Li hemû derê em hene. Bes em em zulmê nakin, em daxwaniya tim başiyê û qinciyê li milet dikin. Ji me wer xwestin em van dayikê kût û seqet em ê rajin sîlah em ê xwe bifecirînin pê de. Walla ez tim doz dikim. Ez bêm bes bihêlin ez herim, bes ez ê herim kela xwe hênik bikim û ez ê tola zarokê xwe hilînim. Bes. Heta vir û bes. Çi ji me dixwaze? Dagirkerî xwînmij. Heta vir û bes. Çi ji me dixwaze? Hefte nîne ji niha de terp û rep û terp û qas milet û qas medenî û qas alem kuştin. Em piştgiriyê hefte nîne dikin heta yek ji pîrek ji me bi diranekî mabe em bernadin. Bera xweş zanibe. Em zarokê xwe ana em dielîmin bê hefte nîn. Hefte nînê bernedin. Û va gelka sozê xwe dayê wê herin hefte nînê. Bera baş bizanibin. Di herê de belkî deh xorte ana ka anha anha îro di sozê xweş do didane. Wê derkevin heftenînê. Heftenîn ne bi tenêyî bera zanibe. Em giş pişta heftenînê ne. Roj ava, rojhilat, başûr, bakur em giş pişta heftenînê ne. Ne bi tenêyî. Bera Erdogan ser wî guhî rakeve wê xewnê de be. Ji bo ev êrîşê ser Heftenîn û ser çiyayê me tevayî yanî ev dewleta Tirkî ku êrîş dike û zarokê me li wir şehîd dixe em vêna qet qebûl nakin. Em ê heya taliyê em ê pişta wê bigirin. Ev çend hezarê sala em bindest mane. Yanî kesekî ku rabe De'wa heqê xwe bikî wê bê kuştin ma. Ka hiqûqil însan? Ka însanetî? Ka ew ê band kit bê mafê însan a cem me heye? Em jî em dibêjin heya talî wek dakê gîrîla em ê pişt girtiya wan bikin û em ti carî ji vê doza xwe venagerin. Erê zarokê me şehîd ketin bes em de'wa heqekî xwe dikin. Me neçû êrîşî kesî nekiriye. Û ez taliyê dibêjim ez ban her kesî dikim ku dev ji vê sextekariyê berdin. Dev ji vê tiştê xerab berdin, îro em pişta hev bigirin. Kurdek li ku hebe gerek em pişta hev bigirin. Em ne herin destê xwe têxin destê Erdogan de. Em ser pişta Kurda em herin ticaretê bikin. Êdî bes e ka wijdanetî, ka demîr, ka wijdan. Walla em ji dû ve nagirin. Çi qeysî bikin nekin em ji dû ve nagirin. Em heqê xwe dixwazin. Em heqê şehîda gişa dixwazin ne ê xwe tenê. Şehîd giş ê me ne. Çi şehîdê dikeve ê me ne. Keç û xort. Ê me ne û heta ji me bê em ji wan venagerin û Tirko ji dem me naqere. Tirko çi dawê li me dike? Îşallah ê Tirko bikeve û îşallah em ê gişt yek bin û heya li qutik xwîn xwîna me dihebe em ji dû venagerin û ne dû şehîdê xwe tenê ji dû gişan venagerin.